Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana, Xwedê Ezze ve Celle di Qur'ana Ezîmuşşan de dibe mînaka heyata dunyayê, mîsala heyata dunyayê, dibe weke wê barana ku li erdê tê, erd hişk bûye, bûye weke kevir, ji wextê ku baran lê tê, baran wê erdê nerm dike, ew erd dibe gul û gulîstan, çîçek tê de şîn tên, gul tê de şîn tên, geya tê de şîn tê, dar tê de şîn dibin, fêkî çê dibe, bax û baxçe tê de çê dibe. Ema dûv re ew baran qut dibe, ew zad, ew geya, ew çîçek hişk dibin. Piştî ku hişk dibin, tê mêzênê bakî li wa xist, weke kayê ew geya li ber xwe bir, ew çîçek li ber xwe birin, ew pel li ber xwe birin, erd careke dî dimirê. Yanî tê mêzênê biharî bû şînayî, bû xweşî, Ema wextê ku bû havîn tê meyzênê ku ew şînayî hişk bû. Xwedê Ezze we Celle jî dibê mînaka heyata dinyayê weke vêna ya. Însan ji diya xwe re çê dibê zarok e, tê meyzênê mezin bû, çiqa mezin bû xweşik bû, tê meyzênê quwetlî bû, quweta wî hate cî. Însan dibê wela li vê heyatê ez ê ebedî mênim, ema tê meyzênê îxtiyarî bi ser de hat, piştî îxtiyariyê jî tê meyzênê mirinê wî ji heyatê xilas kir. Ev heyata wî dinyayê xilas bû. Îşte Xwedê Ezze we Celle dibê mînaka heyata dinyayê weke wê barana ku erdê şil dike. Ew erd Şîn dibê ema piştekî wextekî hişk dibê û diçê. Însan jî tê vê dinyayê, dibê qey ez ê daîma li vê dinyayê mênim, ema helbûkî heyateke gêçîcî Xwedê Ezze we Celle daye însan ji bo ku îmtîhan bibê, ji bo ku Rebbê xwe nas bikê, Xwezî bû însanî ku di wî wextê kin de Rebbê xwe nas kiriye û Rebbê xwe ji xwe razî kiriye. Wextê ku razî nekiribê ew însan wê herê cehennemê, wextê Rebbê xwe razî kiribê jî wê herê cennetê. Heyata însan kin e. Însan wextê ku di qiyametê de ji tirbê dirabê, jê dipirsin dibê ma tu li dinyayê çiqasî mayî? Dibê wela yewmen ew ba'de yewmin. Dibê wela ya em rojekê man ya em danekî man. Însan erê temam heyateke mezin dirêj dibînê, 70 salî 80 salî li dinyayê dimênê, ama wextê ku li dawiya xwe dimêzênê heyata wî çawa derbas bûye ew jî fêm nake. Ji ber wilo însanê misilman gereke ji riya heq der nekevê, ji riya Xwedê der nekevê. Daîma li vê dinyayê bi çavê menfeeteke axretê meyzênê. Vê dinyayê ji xwe re nexê amaç. Ji xwe re bixê weke ku çawa însan li erebê siwar dibê ji bajarekî çê bajarekî îşê xwe pê diqedênê, însan jî gereke li vê dinyayê îşê xwe biqedênê. Ne ku vê dinyayê bide hevdî û tevî têxê sînga xwe de û tevî têxê qasa xwe de û tevî têxê qelbê xwe de, însan gereke malê xwe nexê qelbê xwe. Dibê Ubeydullahê Ehrar zatekî mezin bû, dibê kate balê ku Seyda ku ez dixwazim bi te re bime ortaq, ez alişverişê bikim, ez û te tîcaretekê bikin, tu jî ortaxê min bê. Dibêje re got ku wela ê min îşê min bi dinyayê nîne û ez bi kêrî ortaxiya te jî nayêm. Ez bime ortaxê te ez nikarim bi te re bişuxlim, çê nabê. Dibê zehf israr kir ku heyra perê min nînin. Got temam ez ê vêga perena dime te û wa pera cake dî bide min û ez û tu bibine ortaxê hevdî. Ê got pekî em ê çi îşî kin? Got seyda em ê ga kirin. Û. Û em ê cuhdkariya xelkê kin. Em ê xulama em ê xulama îşçiya bînin û em ê ga kirin, em ê erdê xelkê girin. Çawa vêga bi traktorê erd têne ajotin, berê bi ga dihate ajotin. Got em ê ji xwe re gayê cuhd kirin û em ê wa dine şixulandin, wê perekî baş me re mênê. Ê got de tu zanê, werhasî du ga kirîn, yanî gak ji Seyda re û gak ji xwe re kirî û bûne ortaqê hevdî, vêce dibê hingî tîcareta wa bereketî derbas bû, dibê 500 gayê wa çêbû. Her yekî 500 gayê wa çêbû. Tabî tedî wextê însan perî çê dibin, xel behsa wa dike, dibê wela va filankes hevqasî zengîn bûye û filankes halo bûye, halo bûye. Ji bo ku Ubeydullahê Ehrar jî alimek bû, dostê Xwedê bû, Dibê xelkê got ya mêrik 500 heb gayê wî heye û dibê wela dostê Xwedê ya, dibê misilmanekî qenc e, Xwedê em bawer nakin. Bije dibê yekî got ka ez ê herim wî îmtîhan kim, bê gerçekten dostê Xwedê ya, misilmanekî qenc e, ne qenc e, ka eceba wê zengîniyê wî xera kiriye, xera nekiriye. Got ez ê çim wî îmtîhan kim, Dibê hate camiya wî tabî ew jî li wê de feqa xwe dîtike, derza feqa dibêjê wana. Wextê li mêjê ye Seyda jî hatiye şadirwanê, destmêj digirê, ciyê destmêjê destmêj digirê, mêrik jî hatiye destmêj digirê. Bêje dibê çeketê xwe wextê ku daleqênê, yanî li paşiya xwe daleqanê, berê wî jî li mislixê ye, peren jî qey tê de hene di ser destmêjê de. Dibe acaba tişek perê min hatin nehatin serê kêlîkê li pişt xwe dimeyzênê. Ubeydullahê Ehrar jî di kêleka wî de wî nas nake. Vêce dibe Ubeydullahê Ehrar dûr de keşfeke xwe şanî dide jê re dibêje dibe wela çend quruş di berîka te de ne bi qasî ku ew pere yanî meraqa te dikişênê ên 500 gayê min heye ez nizam ne heye nizam ne nîne. Bije dibê li wê derê çê destê wî dibê Seyda li qusûra min nemeyzêne wela yanî min got eceba ew zengînî ew maldarî yanî te xapandiye nexapandiye ez hatibûme îmtîhana te demekî tu ne yekî wilo yî. Bije erê bere malê yekî hebê bere milkê yekî hebê bere zarokê yekî hebin ema bere ne di qelbê însan de bin. Bere ewana xizmet bin got karibê ji xwe re Dîna, dînê xwe bimeşênê, axreta xwe bimeşênê, dinya xwe bimeşênê, dikaribê yeke kurkê xwe bênê, dikaribê xanîkî xwe çêkê, ti alîkariya eqrebakî xwe bikê, mal qence ji mêra re, go serf kê ji xêra re. Wextê însan wî malî di riya Xwedê de xerc bikê, bere dixwazê qat trilyonê wî hebin. Ema wextê go malê te Tu bibe esîrê wî malî û hema tu wî malî bide hevdî û tu di xêr û xêratekê de xerc neke, di qencîkê de xerc neke, ew mal wê li te bê bela. Çimkî dibê wextê ku helal bê hesabê wê heye, wextê ku heram bê ezabê wê heye. Ji ber wilo heyata dinyayê kin e. Dibê zilamekî di xew de meyzan ku li çolekê ye Waye şêrek jî li pey e û didê pey. Wextê çav şêr kir dibê baz da. Baz da baz da dibê meyzan go vaye çalek heye. Go wela ez nekevime vê çalê de ev şêr wê gihê min. Malum e şêr bi suretê baz didê êvî na di nigayê êvî bi çar nigaya wê gihiyê de. Je dibê ew îpê dewlê dibêjê kir û bi cîkî ve girê da û xwe berda nava çalê. Wextê xwe berda nava çalê, meyzan di binê çalê de jî av xilas bûye, çaleke beya yanî wextê zivistanî baran dikeviyê de bi wê tijî dibê. Zivistan xilas bûye havîn e ew av çikiyaye, meyzan gova marekî sê metre di wê çalê de ye û serê xwe dihildê jorê. Got wela ez xwe berdime binê çalê ew ma rê min vedê. Di nîvê çalê de ma û xwe bî pîvegirtiye nigê xwe jî didê ber kevirê çalê. Dibê meyzan got şêr ser re ye û ew mar jî di bin re ye. Got ya Rebbî ez ê çawa kim? Di wê kêlîkê de meyzan got ji wa dîwara mişkekî reş û mişkekî spî jî ji aliyê dî derket û wî benkî jê dikin. Bi dinanê xwe jê dikin. Dibê ku wela ku jorê waya şêrek û li binê wê marek û evî pê mijî werîsê mijî vaya ev mişk dixwin wextê ku jê bikin ez ê min kevime binê çalê de ez bêzê derkevime jorê şêr dûr de ye dibê di wê tirsê de şiyar bû. Got şikir ji Xwedê re got xewn e. Tedî can heye xewna dibînê heqeten wilo ji dil in yanî yek dibê qey ji dil e. Got şikir ji Xwedê re xewn e lê belê xewna wî hingî tesîr lê kir ku ka ez herime ba melakî ba alimekî da vê xewna min tebîr bike. Gelê misilmana li vêna jî dîqet bikin kesinlikle xewnê wilo ku hûn onemlî hûn bibînin Xewnê muhîm hûn bibînin, yanî li bi her kesî tebîr nekin, vêya ji her kesî re nebêjin. Wextê hûn herne ba alimekî dayî bi masê de tu tebîra xewna zanê an nizanê. Çimkî wextê ku xewneke yek bibînê maneke xelet lê kevê, ew mane tesîrê li însan dike. Jûlo dibê wextê te xewneke nexweş dît, Pêxemberê me dibê tifke milê xwe yî çepê û tirkîjan kêlekê razayî bê berê xwe bide aliyê dî. Wextê we xewneke nexweş dît dibê ji kesî re nebêjin. Wextê we xewneke onemlî dît herne ba erbabê wê, ehlê wê ku ji we re tebîr bike. Çîroke dibê yekî di xew de dît meyizan govaya çemek av û divexwê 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 têr navexwê Dibê meyzan ku çem ziwa bû yanî vexwarinê çem ziwa dike. Bêje dibê zê çim ji yekî pirsim bi rê de digihê şivanekî. Dibê xêr e bira tê çê ku? Dibê wela zê çima ba melayê gund xewneke me heye zê çim jê re bêjim. Dibê ma xewna te çi ye? Dibê wela min di xew de dît min çemek ziwa dikir. Yanî min divexwar û çem ziwa dibû. Dibê mêrik Got, Ecêb tu ne fetisiya. Dibê hê negihaye gund, dibê fetisiye û wefat kiriye. Çima ji bo ku tebîr li xewna wî xist, dibê ew xewn tebîra wê ne ew bû ema wî wilo tebîr kir, wilo hate serê wî. Ji ber wilo xewnê xwe jî ji her kesî re nebêjin, çimkî xewn zehf muhîm in, Her îlla maneke wa heye ema gereke ê ku zanibin mana wa xewna bêjin. Wextê ku nizanibê gereke ti xewnê pê tebîr nekê. Bêje evîna çê ba alimekî xewna xwe jê re dibêjê dibê seyda em hal û mesele ev e. Dibê seyda lê dimeyzênê. Dibê vêga te ji xewna xwe fêm nekir? Dibê na wela seyda min fêm nekir. Dibê dizanê ew şêrê ku da dûv te û te baz dida, dibê ew ecelê te ya. Te însan mesela emr derbas dikê, hinek însan bi ciwanî dimirin, hinek însan bi zaroktî dimirin, hinek însan dimênine sona emrê xwe. Yanî însan axlebê wa bi îxtiyarî dimirin ama gelek însan hene jî bi gencîtî dimirin hê zarok in hê dûrê diya xwe de însan dimirê. Vêca ew alim dibêjê dibê ew şêrê ku da dûv te ew ecelê te ya. Ecelê însan daîma didê pey însan. Îro tu negihête sibe wê gihête, sibey negihête du sibe wê gihête. Gereke însan qîmetê heyata xwe zanibê. Dibê ew îpê ku te xwe pê ve jî kir, ew îp jî heyata te ya. Ecelê te pey te ye ema Xwedê emrek ji te re daniye, gotiye 60 sal, 70 sal, 50 sal, 40 sal heta ecelê însan neyê, însan namrê. Dibê însan ancak bi ecelê xwe dimirê. Xwedê Ezze we Celle dibê ne kêlîkê tê paş ne kêlîkê tê pêş. Yanî însan ecelê wî çiqas bê ku hate wî wextî wî çaxî wê rehmet kê. Jûlo Xwedê Ezze we Celle însan muhafaze kiriye. Yanî melayket dane pêşiya wî, melayket dane paşiya wî. Wextê ku bela û musîbetek tê serê hê ecelê wî nehatibê, ew melayket xwe dixine pêşiya wî de, xwe dixine paşiya wî de. Çawa însan yêleka li xwe dike, dibê bere mesela fîşek tê de neçê, Xwedê Ezze we Celle jî însan xistiye bin muhafaza xwe, wextê ecelê wî nehatibê ew însan namire. Dibêje dibê ew şêr ecelê te ya. Dibê ew îp heyata te ya. Dibê ew her du mişk ew ê reş û spî ewana jî şev û roj in. Te dî mesela dibê biro, dibê êvar, dibê biro, dibê êvar, dibê ewana jî çi dikin çawa ew werîsê te ji heyata te çi dikin, werîsê te dibirin yanî Heyata te kêm dikin, heyata te yox dikin. Çimkî tê mezênê bû êvar, bû sibeh, bû êvar, bû sibeh, heftî çû. Meh çû, sal çû. Tê mezênê salek ser te ve derbas bûye, emrê te sîye bû 31. Tê mezênê saleke dî çû, bû 32. Saleke dî çû, bû 33. Dibê ew mişkê reş û spî jî dibê Şev û roj in, şev û roj jî heyata te xilas dikin. Dibê ew marê golxwarê jî dibê ew jî qebra te ya. Mezelê te ya. Însan wextê ku dikeve mezel de ya mezelî wî dibê çiqûrek ji çiqûrê cehnemê ya dibê bexçek ji bexçê cinetê. Cûlo Seyd Eliyê Findikî dibê tê kevê qebrê wê mar û tûpişk wê êne ser rihê te, ez nizanim çawa bikê sebrê. Yanî tê dûr de çawa sebir kê, tê çawa îdare kê, ha wextê însan heyata wî xilas dibê, heyata wî berzex dest pê dikê, dibê ew mar jî heyata te yî qebrê ye, mezelê te ye, tê sonê de kevê wî mezelî, Eger emelê te neqenc bê, tê bi wî marî re, bi wî tûpişkî re tê ê qarşî qarşiye, tê hevdî bînê, ew mar û mişk jî wê te bixwin. Wêje ji ber lo însanê misilman gereke li heyata dinyayê weke Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem sehabiyê xwe re dibê ev dibê wextê hûn li heyatê jiyanê bikin keabirî sebîl in, Divê çawa însan wextê ku derdikeve seferekê, dikeve rêkê de wextê ku dibetilê veya tav serî wî dixê, xwe didê binê darekê, ji xwe re li wê de hinekî îstîrehetê dike, ava xwe divexwê, xwarina xwe dixwê û dûv re ji binê wê sihê riya xwe dewam dike. Divê heyata dinyayê jî gereke însanê misilman wilo bibînin. Gereke heyata dinyayê ji xwe re nexine amaç, ji xwe re bixine araç, araç. Te dî zemanekî yekî yek hebû di sosyal medyayê de got dinya boştir lo, rabû ser xwe, yanî her kesî ew vîdeo sêr kir. Çima? Çunku di zîhna însan de, di eqlê însan ji yekî re dibêjê, dibê wella ev dinya boş e. Lê ev dinya boş e, ev dinya ji kesî re namênê. Seyd Eliyê Findikî dibê di dinyayê heçî rabê, feqîr û şêx û axa bê, ji ber mirinê xelas nabê, di şerq û hem di xerbê de. Dibê welew şerq welew xerb, yanî doxû û batî, rojhilat û rojava. Dibê dixwazê li vî alî be, dixwazê li vî alî be. Dixwazê axa be, dixwazê beg be, dixwazê zengîn be, dixwazê îş adamî be, dixwazê alim be, dixwazê pêxember be, dixwazê welî be, dixwazê feqîr bê, dibê ji ber mirinê ti xilas nabê. Însanê misilman gereke vê şiûrê bixê serê xwe. Însan wextê ku meyzênê, yanî pêxembera jî ji heyatê bar kiriye. 124000 pêxember hatine, hemika ji dinyayê bar kiriye, ev dinya ji wa re nemaya. Ela ey sahibê qebrê, dema ku tu biçê bimrê, nizam çawa bikê sebrê di wê toz û di xebrê de. Dibê xwediyê qesrê, xwediyê apartmanê, wextê ku tu bimirê û tê kevê binê erdê de, tê di wê tozê de, di wê dûmanê de çawa îdare kê? Meke xanî evey xanê, bi nêre halê dewranê, Muhammed Mustafa kanî hema em qet dirêj nakin. Dibê vê derê ji xwe re nexe xan, Nexe mal, ev mal ji te re namênê, ev milk ji te re namênê. Mezênin pêxember dahî hat ev mal û milk jê re nema. Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem wextê kete ber wefatê de nexweş ket, qîza wî Fatîme hat got ya bo got me heta kengî? Tê kengî heta kengî vê eziyetê kişênê? Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem got qîza em got piştî vî wextî ji bavê te re eziyet nema, keder nema, kul nema. Got îla refîqil e'la, got zê çime huzûra Rebbê xwe. Wê Xwedê Teala îkramê min re kê. Wê Xwedê Teala min xê mêvan. Ez ê bime mêvanê Xwedê. Ji bavê te re kul û derd neman. Yanî bera tu zanibê ku bavê te naçe cîkî xerab. Bavê te wê here cîkî xweş, wê çem cem Rebbê xwe, li wê derê ew tiştê ku Xwedê mizgînî daye wê dê min û ez jî ez ê çim bime mêvanê Xwedê. Bêje ji wilo gelê misilmana, însanê misilman gereke heyateke musteqîm, heyateke rast, heyateke li gora Quranê, li gora sunnetê, gereke heyatekê bimeşênê, jiyanekê bimeşênê, xwe bigerênê misilmanekî qenc, derûa nekê, sixtekariya nekê, xerabiya nekê, da Xwedê Ezze we Celle lê werê rehmê. Bêje Xwedê Ezze we Celle me bigerênê misilmanekî xalis û muxlis. Xwedê Ezze we Celle rehmê li me bike. Xwedê Ezze we Celle qelbê me bi nûra xwe dagirê. Wî şeytanê leîn ji qelbê me derxê. Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bike. Hefza me ji agirê cehnemê bike. Xwedê Ezze we Celle li me û dê û bavê me û zarokê me û eqrebayê me û ê der û dora me li wa teva bê rehmê. Xwedê Teala îşê teva biedlênê. Xwedê Teala wa ji cemî û wa ji cemîê qeza û belayê dunyayê muhafeze bike. Xwedê Ezze we Celle li me teva bê rehmê. Xwedê Ezze we Celle rehmê li miriyê me jî bike û li saxê me jî bike û me tev de eqlekî selîm bixê nesîbê me, îmaneke kamil bixê nesîbê me. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.